Başûrê Kurdistanê di niha de di qeyraneke aborî ya mezin de derbas dibît, geleka sext e û dihête pêşbînîkirin bi gotinê şareza pisporan ku ev qeyrane hind bi hêsanî li ser vî welatî derbas nebît. Ji ber vê yekê ew tekezî li wê yekê dikin ku divê hikûmet zêdetir ji rêyeke çareseriyê bigirîte berdest, pêdaçûnê di hindek sekter û biwaran de biket ku dibît ew bibine sedem ku bargiraniya li ser milên hikûmetê û kertê taybet û havalatiyan di vê qeyrana darayî û aborî de sivik biket. Yek ji wan sekteran ku di vê hefteyê de bû bernameyê abor em ê behs kin, sekterê banqî ye û sîstemê banqî. Boçî bank li başûrê Kurdistanê di wî astê pêdivîdanînin ku milê xwe bidene ber qeyranê hev re digel hikûmetê heta ku sivik bikin. Boçî xelkî mitmaneyî bi banqan nînen. Bi temamî em ê vê pirsê kin. Boçî xelk û kertê taybet, kompanî, belênder, bazirgan ji hikûmetê û banqên kertê taybet berê xwe didin bazarê pareguhor û nivîsîngehan, zêdetir mitmaneyî bi wan heye ji hikûmetekê bi temam. Eger sîstemê banqî çareser bît, hikûmet bo çareserkirin û sivikkirina qeyrana darayî û aborî ya Başûrê Kurdistanê dê çend mifayî bînît û eger sîstemeke banqiyê lawaz bît dê çend zerarê ket. Di bernameya aboriyê vê hefteyê de em ê vê pirsê bi bersiv bînin. Xêr bin bo bernamê abor. Ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Piştî rizgarkirina Iraqê li sala 2003 an, Bandor li ser hemû sekter û biwarên jiyanê di nava vî welatî de dirûst bûn. Başûrê Kurdistanê jî ku beşeke ji Iraqa federal, êdî di siyasetên aborî û dariştina siyasetên aborî de bi awayeke êkser û ne êkser tûşî bandoran bû. Bandorên xirab yan yên baş li ser pêgehê aborî yê welatî. Yek ji wan sekteran ku diviyaba guhorînên gelekên mezin Yên erênî ji bo bihêztirkirina pêgehê aboriyê Başûrê Kurdistanê weke beşek ji Iraqa Federal, sîstemê banqî bû ku diviyaba guhorîn bi zûtirîn dem, bi mezintirîn şêwaz, bi rohntirîn reng bi ser de bihên, heta ku bibe jêder û deriyek bo komvekirina biznizman û weberhêneran ji navxwe û derveya welatî bo pêgehandin û geşepêdana aborî di hemû sekter û biwarekan de. Li Başûrê Kurdistanê Guherîn bi ser sektor û sîstemê banqî de bi temamî diyarbûn û diyarbûna wê roj bi rojê zêdetir zeq bû. Ev sîsteme bo ketwar di nava welatî de û rojane xelkê reftar bi awayekê êkser digel banqa kirin. Bo vê heftiyê em ê behsa sîstemê banqî bikeyn, bi taybet piştî sala 2014 an û tûjbûna Başûrê Kurdistanê bi qeyrana darayî û aborî û dijatîkirina siyaseta aborî ya Êraqê hemberî Hewlêra paytext. Çend bandorên xirab vegeriyane ser sîstemê banqî, weke nimûneyek ji sekterên dî yên aborî. Beriya ku em bersivê li ser vê yekê bizanin, em dixwazin bizanin banq û sîstemê banqî bo pêgehê aborî û geşepêdanên aboriyên her welatekî çi digehîne. Bank tête hejmartin ji dezgehekê darayî ku kar û kiryarê wê ev ye, rêkxistin û pêşvebirina aborê her welatekî. Heko em bêjîn dezgehekê darayî ye an ku hemî rêkxistina darayî, berhevkirinê darayî, derêxistina lîstên darayî, raportên darayî ku ji layê bankê ve têtin. Bankê gelek karê heyn yê di nav xwe û gelek karê heyn ji derve. Di nav de gelek hejmareyê heyn bo xelkekî têne vekirin. Hindek hejmareyê heyn Ev hejmara bi tenê bo parastina parê xelkî ye û çi qazanc li ser nîne. Em bêjinê current accounts an jî hesaba carî. Hindek hesabê diyê tên têne vekirin ku bank para dete xelkî li ser hindê re jî ku qazancê jê radiketin. Dîsa hesabeka diya hey xelkekî parê xwe yê zêde dikete di nav bankê de û li ser vê jî ku dumahiyê di hemî sala ku qazancê li ser vî parê seyfkirî di nav bankê de tête dan. Bankê ji bilî vana hindek karê diyê tên ku xizmetê pêşkêşî xelkê dikin. Taybetî li vî serdemê teknolojiya pêşkeftî ku ev rûke online bankinga derketî, mobile bankinga derketî û hemî kar û kiryarên bazirganî û weberhênanê bi rêka bankên bazirganî têne encamdan. Ew bi xwe bank tu şê bijî teşbîh bikî dil, dilê beşerî ticaretê de. Leşê beşerî hemî xwîn çitin dilî û zivirtin leşî. Bank jî her wesat, her buwarekê de law bi dewek dibêjin hatin û çûna pareyî hebitin û mihtacî bankê dibin. Her buwarekê de nav her miletekê de. Yanî êk şolewî tenduristî ye, êk endazyarî ye, êk bazirganî ye. Hemî pêk ve mihtacî sîstemê bankê dibin. Boçî li Başûrê Kurdistanê roj bo roj plan wisa bû ku divê mitmaneya xelkî bi sîstem û sekterê bankê ber bi bilindbûnê û zêdebûnê biçe. Lê piştî sala 2014 an bandorên xirab yên qeyrana darayî û aborî li ser welatî hindek ji vê mitmaneyê kêm kir. Beriya ku bersiva vê bizanin, ka carê em hindekê li ser mêjûa banqê bizanin û di dîv de em bersivê bizanin ka bo çî mitmaneyiya xelkî bi banqan li Başûrê Kurdistanê di van salên dawiyê de ber bi kêmiyê çûn. Yekemîn bank li sala 1397 li bajarê Vînîsya li welatê Îtalya hate danîn. Ji ber ku di wê demê de ew senterekê mezin yê bazirganî û rêyeka mezin ya hatinûçûna bazirganan bû. Banka hatî damezrandin li bajarê Vînîsya merema êkê û armanca serekî bû parastina diravê bazirganan bû. Bi taybet ew bazirganên ku gelek mezin in û bazirganiya gelek mezin li wan welatan û derdorê wan welatan diken ku bi kujmeyên gelekên mezin parey digel xwe dihelgirin yan kelûpelan bi kujmeyên gelekên mezin kirîn û firotinê pê diken. Êkem car banq û sîstemê banqê hatiye vê navçeya ku niha dibêjinê welatên erebî hatibû welatê Babil li Iraqê. Li ser erdê Iraqê banq hate danîn. Mêjûyek ne diyar, belê gelek kevn, beriya hemû derdorên xwe. Niha em dixwazin bizanin, bi sedan salan sîstemê banqî li Iraqê hate danîn û hate damezrandin. Boçî niha roj bi rojê mitmaneyiya xelkî bi van sîsteman kêm dibe û boçî heta niha hikûmet û kertê taybet û layenê peywendîdar û berpirs nikarîne mitmaneya xelkî bi astên pêdivî hemberî banqan û sîstemên wan bi dest ve bînin. Nisbetî banqêt hikûmî yê dewleta behrabtirê ev dewletê dewroberên me em ê bi taybet em çunkî behrabtirê karê me li gel Tirkiye ye behrabtirê banqêt wan her banqêt taybet in. Yanî banqêt hikûmî ewan jik wekî vêrê behrabtirê sulteya daye banqêt taybet ew behrabtirê karê banqatî û para û guhorînê û û înan û birna pareyê dikin. Bes ser hindê re jik banqat wan yêt yêt hikûmî ewan sulteya li ser wan banqê taybet hey. Yani dişên çunkî para hemî destê wan de ya, çûn û hatina pareyî destê wan de ya. Her karekî banka taybet bikitin destê banka bêyî banka hikûmî nayête kirin. Li dev me li Kurdistanê bi xirabtirê parê me yê ketî destê banqê taybet de, banqê me yê hikûmî yê dibîne fer'e ji banqê ehlî yê taybet. Çunkî pare bi xirabtirê parê hikûmetê vige bi xirabtirê yê yê ketiye destê banqê taybet de ew dolarî hîr dikin, ew dolarî tînin dibin, banqê me çim pare ji wan werdigirin bo mûça vê gavê wextê tu biçiye banqekê sehkê şolê banqên me behrabtirê bî bes hîrkirina û dana mûçey. Zêdetir vê gavê banqên me evî karî narabin. Kes nîzamê hewalata def me hewalê dê çêkey tu dê çî parê xwe devê navî devê dê rast bite tehewil ketin nakêşte nabîte nîv saet 20 deqe erdê te bivêt. Banka meselen resmiyata werdigirin ka cinsiyê wîrê kî dide wergirî ew xwe ya ew çêtir e yê me resmîtir e çêtir e çê îşkal jê çênabin bes ya me hind wext pê ve nabî sanayîtir e. Cihê daxê li Herêma Kurdistanê sîstemê bankê zor zorê lawaz e û ev e bo egerê hindê jî ku çendîn panelên û korên zanistî ji layê zankoyên Herêma Kurdistanê ve li ser bihêne bestin û vekolînê li ser hindê bikin ka dê çawa derencama derêxin û ku bişên sîstemekê bankê pêş berixin. Wekû hikûmet, wekû bankên hikûmî ku ev rike bi tenê bûyne cihê wergirtina parey û dana parey wekû mûçe zêdetir ne. Bankên bazirganî jî heta radeyekê yê mezin zor zor lawaziya xwe diyar kiriye û heta ev e 26 salên hukimraniyê ne li Herêma Kurdistanê. Bankên bazirganî neşiyayne bibine cihê van bankên hikûmî bigirin û bibine cihê baweriya xelkê ku xelkek berê xwe bidete van bankên bazirganî. Sereray hindê ku ev rûke me zor bazirganiya ji derve ya hey, me zor weberhinerên ji derve jî yê heyîn ku ev bankên me yên bazirganî yên nav xwe li Herêma Kurdistanê neşayne bûne amrazê harîkarîkirin û asankirina van karê bazirganî ji layê bankê ve. Ev xwe li vê ez rahankirinekê bi we diyar dikim. Temenê Banqê û ev pêngavê hatîn tu miqarina vê temenî bikî û tu miqarina van banqa banqê dinyayê bikî me li Kurdistanê pêngavê gelek başî tavetî. Yanî li dinyayê hindek banqê heyên temenê wan sed sala pitibe. Yê me wek cenabê te îşaret pê kirî ev ji 2003 were banqê wek dibêjin huriyeta xwe yê derketî dîtî ku bi şêt peywendiya û danûstandinê bike. Ser hindê re jî Ez nabêjime ta sedê sed me pêngavê di başî tavêtî. Bes sedê 50 pitir belkî sedê 60 û belkî sedê 70 me şiyay sîstemê dinyayê ev ê baş ev ê xizmeta xelkê dikin em bînine vêrê. Bo nimûne şebekek gelek mezin banqêt mirasil me li dinyayê heyîn. Sîstemê banqî yê nîme yê tînayne vêrê. Em ê dibîn wekîlê gelek sîstema wekî Visa Card, wekî Mastercard, wekî Western Union, sîstemê me yê banqê nû ke hemî online pêk ve girêdaye. Ofîsê me heta fetra etla da û ew ê xizmeta xelkê dike. Beriya ku em biçine gileyên xelk û hevwelatiyan li ser sîstemên banqî ku bûne sedem mitmaneyiya wan heta radeyekî bi sîstemê banqî kêm bibe, em carê cûrên bankan di pîverên zanistî de bizanin, bi taybet zanistên aborî. Sê cûrên bankan li dinyayê hene. Banka klasîk, weke berî niha me behs jê kirî, bo parastin û helgirtina parey hember kûjmeyekê din yê parey. Banka Îslamî ku ev hindek mercên taybettir hene ji banka klasîk, li dîv ayînê pîrozê Îslamê, ev banket hête danîn û qazanc û mifayên wê li ser dana qerzan û helgirtina parey hemberî hindek pareyên din di çarçove kirîne û di taybet û taybetmendtir kirîne ji banka klasîk. Banka taybet, ev banket hêne danan bo piştevanîkirina sekterekê taybet yan piştevanîkirina texeka taybet Ji bazirganan, weberhêneran, wan kesên ku kar dikin. Anku tenê di sekterekî de ev banke dikarin rolê xwe bigêrin. Niha em dixwazin nimûneyekî ji nava bazaran li Başûrê Kurdistanê wergirin ku di rêya wî de sedemek dirûst bûye heta ku mitmaneya wî bi bankan hindek kêm bibît. Çîroka hevwelatiyeke bazirgan digel sîstemê banqî li Başûrê Kurdistanê. Em ê di bernamê abûr de behs bikin. Nîzamê me yê vê gavê banqê me yê di Kurdistanê hîç şêweyekî dirist nîne. Hîç kesek jî newê di bazirgan parê xwe danîte di banqê me yê di herêmê de. Çimku hindek sebebê te heye. Eger te parê xwe dana banqê piştî hîngê bi deh roja an 20 roja an heyvekê an wextê tu muhtac bûyî here bêje min ev pare divêtin dibêjte wella me pare nîne. Baş e min parê xwe êmanetê îne dane ev te çawa te pare nîne? Min nîne. Vica vê gavê bawerî hîç şêweyekî bo kesê xelkê me ne tacirî, ne muwezifî, ne kesekî benqêt me nemaye. Pitir bawerî vê gavê ya ketiye ser mekatibêt dolarfiroşa û yê bazirgana û yê dî ku neyê te neçite destê hikmetê de. Çunku hege çû destê hikmetê de gel ku çû wêrê ew pare hate hicizkirin. Ib hîç şêweyekî ev pare nehête berdan. Em dê nimûnekê bêjîn. Ev rûspêdê ez jê çûme banqê min dosekê hey. Beş navî bo navî. Navî bo navî ne ku dê ji dene min jî parê min neqit. Ev e 55, ev e 47. Min got dê baba ji vî navî hewl kene vî navî ez deyndarê wan im. Got çi şikila çênawît. Baş e heger çi şikila çênebî tu ji navî bo navî hewl key. Baş e pa carekeke min teleb kir pare di çawî parey daye min. Dê çi şikil wî parê daye min. Ca sîstemê me yê banqî yê xelet e. Ev parê tewzî dikin ser muwezifî, ser ratibêt alemekê. Ez dibêjim bila karte bîtin. Heftê sedê karte, sîhê sedê bila neqid bîtin. Bo şûlêt xwe yê yê nêzîk behse berê dikanek bît, tiştek bît bikirîn. Ev ê dî. Kar te bîtin, wextê sibehî çû heqê karebê da, wextê sibehî çû heqê zarîba xwe da, wextê tiştek ser hebîtin, çû markêteka mezin, supermarkekî herdekî ew kar te şol biketin. Hindî ku ev nîzame nehête wicûdê, ez bawer nakim çi cara benqêt me ne barî alemekê pê bihêt û ne wan jî barî bi xwe nemaye. Li Kurdistanê giring e em bizanin kê hejmara banqî heye û kî kar bi hejmarên banqî diket. Ew kesên ku daxwaza vîzeya welatên biyanî dikin li Başûrê Kurdistanê, diviya bît hejmareke bankî hebît. Ji ber ku bêhtiriya wan vîzeyên ku ji welatan dihêne dan bo hevwelatiyê Başûrê Kurdistanê, yek ji mercê wan diviya bît wî hevwelatî hejmareke banqê hebît û hejmara wî ya banqî bihête aşkerakirin bo wî welatê ku vîzeyê jê dixwaze. Bazirgan, bi giştî bazirganan yan bi rêja zorîna bazirganan hejmara banqî heye. Ji ber ku hêsan nîne bi parê kaş, hatin û çûna bazirganî di nêvbera Başûrê Kurdistanê û derveya welatî de bihête kirin. Bi taybet piştî sala 2003 û vekirina deriyan li gel welat û cîhana derve. Rêkxirawên hikûmî û nahikûmî divê hejmara wan ya banqî ya dirust be û divê hebe bi her awa û şêwazekî be. Ji ber ku bo komkirina hevkariyan bo awareyan û bo komkirina harîkariyan bo xelkê sivîl û pêtvî divê rêkxirawên hikûmî û nahikûmî hejmarên banqî peyda bikin yan jî dirust bikin heta ku bikaribin hemahengiyeke temam di nêvbera nava Başûrê Kurdistanê û wan jêderên ku piştevaniya darayî li wan rêkxirawan dikin dirust bibît û bi hêsanî Para û ku ji me bihêne veguhastin. Mamosteyên zankoyê, ji ber ku pêhtiriya mamosteyên zankoyê helgirên bawernaman e, astê rewşenbîrî yê baş e, ew dizanin ku fere wan hejmarên bankê hebin. Dana mûçeyan û hindek şayesteyên din niha di zankoyan de di rêya hejmarên bankî de li gelek zankoyên Başûrê Kurdistanê dihêne danîn. Ji ber vê pêhtiriya mamosteyên zankoyê jî hejmara Banqî tomar kirine û dirust kirine. Siyasetmedar û dublomatkarekan, evan jî bi temamî eger nebe bi hejmara herî zêde ya van siyasetmedaran û dublomatkarekan li Başûrê Kurdistanê hejmarên banqî dirust kirine. Ji ber ku gelek bi hêsanî hat û çûa derveya welatî dikin. Niha em dixwazin bizanin eger cudahiyê di nêvbera Başûrê Kurdistanê de bikeyn digel welatên derve. Çi cudahî di nêvbera sîstemê wan yê banqî digel sîstemê Başûrê Kurdistanê heye? Ew çawan kar pê diken û çi xizmetguzariyeke cuda heye li wan welatan ku li Başûrê Kurdistanê nebe? Û çi xalek divê em zûtirîn dem bigrîne dest heta ku bibe rêyek mitmaneya hevwelatiyan bi sîstemê banqî zêde biken? Ez ê çûye ji derve, ez ê çûyme Ewropa, ez ê çûyme Amerîka, ez ê çûyme Malîzya, gelê erdê ez ê çûymê. Here wêrê. Bes hesaba xwe lê de parê te dê te ji derve ber destê te tu naçiye jor ve jî dê parê xwe wergirî. Aya li vêrê ev e serê 25 sal e boçî em nîzamekê wesa naçêkeyn ku tu bi şeyî muhtac bî vê gavê biçiye ji derve biçiye Tirkî parê te bila li Duhokê bîtin. Bes wextê tu çûye wêrê bi xwe lê bidey nîzamekî tu parê xwe li wêrê seheb key. Ma li biçî Herêk ji me dê saftekê kete di berîka xwe de cî tu pareyê neqid serf ket. Wê gavê benqêt me jî dê pare kevin. Hemî gava dê benqên me pare tê de bîtin. Çi cara dê nabêjin me siyole nîye çimku parê me hemiya wextê heftê sedê mal di benqê de. Wê gavê dê me siyole hebîtin. E. Bes vê gavê benqêt me dibên em miflisîn, em parên çimku ber çi? Nîzama wan a tewzî'ê ya xelet e. Betaten ev nîzame çênabîtin. Wellahî ez bes daxwazekê dikim. Giştî yanî banqê me yê taybet gel banqa merkezî gel hikûmeta herêmê lezekê bikin ev sîstemê point of sale POS an bijîne nuqat el bey'a yanî bi hewlatiyeke biçit dikanekê biçitin xestexanekê biçitin daîrekê bişêt bi karta xwe parê dixwe bidit. Vî haletî ev tişte bo çi baş e? Bi wî kesî baş e hawlatiyekî hesabê li dev me heye dê çi şolê wî hemî bi rê ve çit ew êk. Bo hikûmetê baş e şîn çimkî li dinyayê hemiyê parêt hawlatiyê li dev hikûmetê ne. Ne parêt dev me bileks e dev me parêt hikûmeta me yê li destê hawlatî de an hawlatî jî dibêjin min mitmane nîne ez biçime banqê. Da em vê hêcetê bo wî nehêlîn. Em wî sîstemî belav bikin. Sîstemê ATM a noke me belav kirîn û bi dinyayê hemiyê ve girêdin. Bes ew sîstemeyê ma ye, point of sale, nuqat el bey. Yanî hewlatî gava ji mala xwe derket xwe dînarek di berîkê de nebit. Bes ew karte di berîkê de bit. Biçit her cihekî besît mesrefekî biçîk bikit yan gelek bikit bi kartayî pê pirê ve biçit. Hingê hikûmet şê dibêjit. Berî ku em encamê dawiyê ji bernamê aboriyê vê hefteyê ragihînin, em dixwazin bi kurtî di hindek xalên serekî de girîngiya banqê bo hewa ron bikin. Pira geyandina diravye di nêvbera xelk û hikûmetê de û bi pêçewane, anku ew pareyê di destê hikûmetê de bi hêsanîtir digihe xelkî eger bank û sîstemên bankî di ektîv bin. Pêkve girêdana abûra navxweyî ya welatî bi derveya welatî, ji ber ku karên bazirganî niha bi kûjmeyên gelekên mezin dihêne kirin, ji ber vê yekê bank dikare rolê xwe bi erêniyeke mezin di vî biwarî de bibîne. Birbira pişta hikûmetê bû dabînkirina nextîneyî. Ji ber ku li her welatekî eger hikûmet bikaribe bi pele hindek ji parê bi dest bêxe, ji bo her kawdan û rewşeke ne aram û ne asayî weke niha Başûrê Kurdistanê tê dadborît di qeyranên darayî û aborî de. Ew dikare di rêya sîstemê xwe yê banqî de eger ya bi hêz be, bi zûtirîn dem kûjmeyên gelekên mezin peyda biket û berdest bêxît. Asankirina birêvebirina mameleyên darayî. Gelek bi hêsanîtir mûçe dihêne dabeşkirin eger sîstemê banqî yê bihêz bît û gelek bi hêsanîtir sermaye dihêne veguhastin eger sîstemê banqî yê bihêz bît. Parastina sermaya xelkî ji navçûnê û dizînê ji ber ku eger pareyê kaş di destê xelk û havolatiyan de berdewam bimîne, di jûran de, di serdaban de, di qas û sindoqan de bihête veşartin, dibe metirsiya dizînê yan jinavçûnê yan rizînê li ser hebe. Ev bi kurtî girîngiya ji hemûyan mezintir ya sîstemê banqî bûn bû rewşeke niha wek ya Başûrê Kurdistanê. Niha em dixwazin heta ku em sîstemeke banqî yê bi hêz li Başûrê Kurdistanê danin, divê hikûmet bi lez çi biket? û bi lez sîstemê xwe yê banqî ji wê dest pê biket. Heta ku mitmane bizivrît û encaman bi ronî em diyar ken eger mitmane zivrî dê çi çêbît. Pêdivî em serbora welatê pêşkeftî werbigirîn. Heta evî vî demî jî li Emrîka û Brîtanya hindek bankên heyn nîv hikûmî ne û nîv kertê taybet in. Pêdivî ye li destpêkê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yasa û rênmayên taybet hebin bihêne derêxistin sebaret banka. Destpêkê hikûmet piştevaniya hindek banka biketin, samanê wê nîvek bitin, 50 sadê bitin di van banka de bişêtin wekû sermaye kar kara pê biketin û eve bibite egerê hindê ku xelkî bawerî pê jê peyda bibitin. Hêdî hêdî heta ku digihete radekî û piştî hîngê hemiya bikete destê kertê taybet de û kertê taybet evî sekterî birêve bibin. Gelek bank bit sebeb ku herdem hikûmet geşê bikit, hikûmet pêş bikevit, hikûmet bişêt projeyê xwe bikit, hikûmet bişêt xizmeta hewlatiyê xwe bikit. Ez nabêjime te ezma iqtîsadî ser me re nehatiye bes ez şêm bêjim 50 sedê kêm kêm eger ev sîstemê me behs kirîn bi zîtirîn wext belav bibin dê barê hikûmetê gelek sehl bit û dê şolê hewlatî jî gelek sehl bit û hêcet bo kesekî namîne. Îlac gelek afsane hiya. Ev parê xelkê vê gavê li benqa û xwedanê di van seka heke çi rêka hey. Her heyvê tiştek danê, nîveka wî parey danê, rub'eka wî parey danê, ez dibêjim dê bawerî bo xelkekê çêbitin. Careka dî xelk bibitin parê xwe deynte benqa. Bes hindî ev sekê tenê xelk xelkê me bi çit û parê wî heme bêjtê nîne. Ez bawer nakim êdî êk baweriya xelkê van banka bêt parê xwe bide van banka. Çênabit pare di bazarê de bit. Pare lazim e li banqê bit, ji banqê derkevitit çitit ticaretê re biçitet di kara re da da aborê me careka dî nî bide ve. Hindî pare li mala bin û xelkeke bitirsit wî parey bîn di karî de ev qeyrana henê zî bi zî arêş ev arêşa henê Helawiya bi zehmet. Bernameyê aborî yê vê hefteyê encamên wî bi vî awayî bûn, Sekter û sîstemê banqî li Başûrê Kurdistanê wekû sekter û sîstemên din, geşt û guzar, kişt û kal, pêşesazî, heta dawiyê ew dikarît bibîte sîstemek û sekterek. Milê xwe bidete ber hikûmetê û hevkariya wê biket eger bi temamî pêdaçûnek di vî sîstemê banqî de li Başûrê Kurdistanê hate kirin û em dişên eger di sekterên din de dahatî dirust keyn, parey berdest keyn, em dişên di sîstemê banqî de re'smal, sermayedar û parê kaş yê hazir li ber sîngê hikûmetê danin û peyda ken her dema ku hikûmet pêdivî be. Ev e yek. Du, ew pêrabûn û pêdiviyên li ser milê hikûmetê ji aliyê kertê taybet û hevwelatiyan ve ew mafên wan yên ku li dev hikûmetê wekû parê kaş, sîstemê baqî dikare wan paran yan bikete elektronî yan bikete şîk û seg heta ku bişên mifay jê wergirin bêyî ku nextîne li ber destê hikûmetê kêm bibît an ku deriyê dirûstkirina dahatî sekterên din e lê deriyê hazirkirina dahatî li ber sîngê hikûmetê wekû parê kaş Di parastina wê de sîstemên banqî ne. Di rêya dirûstkirina mitmaneyê de bo xelkî em dikarin wê pareyê li nava bazaran kom vebikin di banqa de û qeyrana darayî û aborî sivik bikin. Ev rolê giring û mezin yê sîstemê darayî di banqan de li Başûrê Kurdistanê diyar bît eger pêdaçûneke bi lez û bi rêk û pêkî bi rêkxistin di banqên Kurdistanê de bihête kirin. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor bû ta boreke din her şad bin.